Êvar baş bînerên delal ên Çarpel Medyayê, em ji stûdyoya navdarên Kurd îşev jî dibin mêvanê we. Em ê îşev sê kesayetên giranbuha ku her yek ji wan di warê xwe de gelekî serkeftî, jîr û jêhatî em ê bi we bidine nasîn. Yek ji van Wasif Öngören e, di warê şanoyê de çi li Tirkiyê çi li Ewropayê bi ser ketiye ku me hêjayî danasînê dît. Û yek jê jî hûn jî baş nas dikin derhêner, lîstikvan û senarîst Yilmaz Güney e. Yilmaz Güney navekî pir qiras e, kurdekî welatparêz, sosyalîst ku di warê sînemayê de xwe bi dinyayê dayê nasîn. Û her wiha em ê îşev danasîna Emîn Fewzî Begî bikin, yek ji damezrînerê Kurdistan Tealî Cemiyetî ye, yanî bilindkirina Komeleya Bilindkirina Kurdistanê ye, bes pir însanekî pir alî ye, kes zêde bala xwe nedayê aliyê dina, em ê bi nêzîkî wî bibin bidin nasîn. Belê mamosteyê me yî pir qedirbilind mamoste Osman Aydin bi me re ye. Mamoste merheba, te bi xêr hatî. Merheba, silav û rêz, gelek spas, êvar baş. Belê mamoste, sê însanên pir giran in. Em dest pê bikin bi Wasif Öngören em ez dixwazim dest pê bikim. Vasif Öngören çi ye mam kî ye mamoste? Vasif Öngören di warê tiyatroyê de, şanoyê de him derhinêr e, him nivîskar e, him lîstikvan e. Di her sî cureyan de jî gelek pêş ve çûye û gelek xelat girtine. Lê mixabin Kurd zêdetir nas nakin. Sedema wî ew e ki Wasif Öngören li welatê xwe nebûye. Sala 1037 de li Tavşanê hatiye dinê. Tavşan Qeza navçeya Manîs Kütahyayê ye. Dersa Kütahyayê ye. Sebeb sedemê wî jî malbata wan sirgûn bûye. Îcar piştî sirgûnê malbata wan hatiye Stenbolê cih bûne. Ji ber wî Kurd zêdetir wî nas nakin û Tirk li wan xwedî derketine. Vana sê bira ne, yek warê felsefe û helbestê de gelek qedirbilind e, yek warê karîkatur û hiqûqê de gelek qedirbilind e Ferit Öngören, ew ê din jî yek jî Vasif Öngören e, di warê şanoyê de gelek gelek hêja ye. Vasif Öngören û Ferit Öngören yanî van her du birana, Ferit mezinê Vasif e, her du jî bi min re gelek cihê wan taybet e, çik hevaltikî me yî dûr dirêj bi wan re çêbû. Yanî ez bi şexsî jî şansê min bû kî min ew nas kirin, min berhemên wan ji destê wan, ji devê wan, ji mêjoyê wan yekê yek girt. Ji ber wî ew ez xwe pir xwedî şans dibînim. Ez du hevokan ser ewikê bibêjim, Ferit Öngören bibêjim. Ferit Öngören birayê Vasif ê mezin karikaturist e, gelek pirtûkê wî, albûmê wî ser karîkaturê hene. Lê yê herî muhîm, herî girîng ew e kî Alfabeya ku bi navê Mehmed Emîn Bozarslan hat tê çapkirin, ew resmê wê derê gişt bi destê Ferîd hatiye çêkirin. Wî alî de ez dixwazim notekî em têxînin dîrokê. Ya 13. Ew berhemên xwe hene di warê evkê de, mîzahê de û karîkatûr de. Tabî evkê me ew nine. Asil Veysel birayê wan ê herî mezin e. Ew jî li Diyarbekirê jiyaye. Diyarbekirê yan wî nas dike. Ev fîlozof e, bû wefat kir û warê helbestê de jî gelek bi nav û deng bû. Lê mijara me li ser ew ye, li ser birayê wan ê piçûk ser Vasif e. Çîrokê me Kurdan de tim sê kurên padişah çêdibin. Yê piçûk herî cîr e. Vana da jî wisa bûye. Yanî Vasim bi rastî herî jîr bû lê mixabin pir gencetiya xwe da wefat kir. Me dixwe eger bimana pir berhemê wî ji bo Kurd û Kurdistanê çêdibû. Vasif yekê Nîsanê sala 1937an de li Ewîkê Tavşanliyê mal bavê wî malbata wan 300 kes sirgûn dibin. Vana Şêxê Bakurkî ne. Şêxê Bakurkî dibên ji vana. Malbata wan malbatek şêx e û ji vê malbata Şêx Şemsedîn Apê bavê Vasif hereketa 25an de hatiye darvekirin û serefserê cepha Ewikê ye, Başûr e wê demê. Ji Bismilê ne ne mamoste? Eslê wan Bismîlî ye, ji Bismilê ne. Îcar ewek Vasif Pismamê galikê wî yek jî Şêx Fexrî ye. Şêx Fexrî piştî 25an heta 33ya bi şer bi warê gerîllayê ewika xwe têkoşîna xwe berdewam kiriye. Lê 33siyan de ku hatî şehîd bûye ser wê malbata wan a sirgûn dibin. Îca ewikê Vasif li Kütahyayê de lîse xwandiye. Lîse û orta mekteb li Kütahyayê xwandiye. İlk mekteb li Tavşanlıyê de xwandiye. Piştî wî jî hatiye üniversiteyê de qeyd bûye di ewikê fakulta fîzîkê de. Qeyda xwe çêkiriye û sala yekemîn xwandiye, derbazê sinifa duyemîn bûye. Lê di wê demê de mîna Türk Talebe Federasyonê hebû. Ew ewikekî çêdike. Hinek kesan dibe Ewropayê tiyatroyê bi wan nasîn dide, Vasif jî bi wan re diçe. Ser vay Vasif tiyatroyê hez dike, üniversiteyê cî dihêle û dikeve ser xebata tiyatroyê. Ez dibim baş jî kiriye. Belkî üniversite bixwandana ev qas bi nav û deng jî nedibû, ev qasa xizmetê xwe jî çênedibû. Belê. Du ratê li Berlînê de li ser üniversiteyê ewikê de Freie Universität Theaterwissenschaft ki dibên Özgür Üniversite Tiyatro Bölümü em Tirkî wisa dibên. Yani tiyatroya taybetî üniversiteya azad û li ser beşê tiyatroy xwe dixwîne û car cara jî derdikeve şanoyê. Lê di vir de tiştekî girîng heye, Vasif li Almanyayê hîmê tiyatroyê yanî hostayê tiyatroyê Bertolt Brecht nas dike. Wî bi şexsî nas nake. Yanî tiyatroya wî nas dike, metoda wî nas dike. Di Ewropayê de Bertolt Brecht di warê tiyatroya ewikê de tiyatroyê de epik tiyatroyê de şaxekî nuh vedike ve epik tiyatro hostayê epik tiyatroyê ew e. Vasif epik tiyatroyê fêr dibe. Û kêfa xwe jî tê di Tirkiyeyê de yek bi usûla ewikê Bertolt Brecht epîk tiyatroyê derdixîne şanoy yekemîn ewik e. Vasif Öngören e. Ji xwe di wê demê de di wê demê de Tirkiyeyê de du kes hene li ser epîk tiyatroyê dişuxulin. Yek Vasif Öngören e, yek Haldun Taner e. Yê Haldun Herkes wek Haldun Taner dizane. Tabii Haldun Taner merivê Tirk e, dewlet xwedîtî lê dike. Lê Vasif sêwî ye, ne dewleta xwe heye, ne Kurd li paş wî ne. Bi keda xwe xwe naskirin dide. Yani nasîna wî tamamen bi keda wî ye. Pir merivekî espirituel bû. Pir merivekî xweş bû. Yani hevaltiya me gelek gelek şîrin bû, gelek dirêj jî dewam kir. Haldun Taner işte bi lîstika Keşanlı Alî destanê meşhûr bû. Lê mixabin ev çîroka ne ya Keşanlı Alî ye, ev çîroka çîroka Kürt Cemalî ye. Kürt Cemalî qabadayîkî Enqera ye, Kurdê Enqera ye, li navê wê demê Hergele Meydanî dibe, dûra kirin Îtfaye Meydanî, li Îtfaye Meydanî de tê kuştin. Ser wî kilam derdikevin, ser wî dengbêj gelek ewikan derdixînin, çîrokan derdixînin. Ewik jî Haldun Taner wê çîrokê dike ewik. Keşanli Alî Destanî, Keşanli Alî eslê xwe ji Sîwazê ye, lê biriyê kiriye Keşanê, Tekîrdagê. Tiştekî wer ew yanî dizîna çandê kurdî çawa dibe va mînakeke ji bo wî. Tabî ku vedigere tê Tirkiyeyê sala 1965 an de koçberî yanî bi tirkî ya wî göç Bi vî nava lîstikekî dinivîse û va lîstika Ankara Birliği Sahnesi, Ankara Birliği Sahnesi jî wî bi xwe û tev sê hevalan damezrandiye. Ev tiyatroya ya Vasif û sê hevalê wî ne. Lê dema ewikê 71an de muxtira hat dayîn, cuntay va tiyatroya bela kir û Vasifev jî hatin girtin hepsê de gelek man. Dû re va koçberî navê wî gihart kir Alamanya defterî. Almanya defterî ser ewikên xebatkarên Kurdên ku li Almanyayê de dişuxulin ser jiyana wan hatiye ev çêkirin ve ev pirtûkaya Ankara Sahnesiyê ew kiriye û reklama wî ye. Di van her du lîstikana de ji vê lîstika ewik Ankara Sanatseverler Derneği ji wê dernegê xelat digire, du xelatan digire. Piştî wî ew kê dinivîse hefteyê de Asiye çawa xilas dibe? Asiye nasıl kurtulur? Navê lîstikê ew e Tirkiya wî Asiye çawa xilas dibe? Asiye keçik belengaz e, 14 salî diçe malbarekê de xizmetçî xizmeta wan dibîne. Lê namûsa xwe. Paymal dibe li wê malê de. Îcar em çawa bikin Asiyeyê xilas bikin jinên komela parastina jinan yani Kürt Kurtarma Dernekleri di lîstikê de wisa derba dibe. Ew aqil didin Hewcê. Asiye, Asiye wek aqlê wan rêva diçe lê rastî belak biha mezin tê. Her car yek aqilekî dide Asiye, Asiye her car zêdetir rastî belan û astengan tê. Dawiya lîstikê de Asiye dibe kî kes nikare min xilas bike. Ez dikarim xwe xilas bikim, riya xwe bi xwe kifş dike û di wê rê de diçe bi rastî jî rê xirab e ne xirab e tiştekî din lê bi wê rê Asiye xwe xilas dike. Îcar di sohbetê me yê taybetî de şexsî de ew ê tim digot Vasif digot kî va Kurd Asiye Kurdistan e digot. Her kes bo xilasbûna wê aqilekî dide Kurdan lê tu aqilê Kurdan xilas nake. Kurd bi aqilê xwe mimkun e xilas bibe. Ji ber wî him dîtinên Vasif him jî lîstik kak nivîsiye Asiyê çawa xilas dibe gelek gelek girîng e. Vasif heftê piştî 71a 72ya ew hepis bû di hepsê de ma heftê heta 74a lê 74a de wexta kewik bû af derket ew ê hepsê re derketin wî jî ji efû ji zagona efê îstifade kir derket û zengin mutfağı mutfağa dewlemenda lîstik û kusa çê nivîsî bi xwe lî kir sahnê lê bi xwe nelîst. Va di vê lîstika de ew Şener Şen dilîze lê cara yekemîn Şener Şen dilîze. Cara yekemîn ew lîstibû va Beynel Minelê de kî dilîst? Derhênerê yî? Herê. Na na lîstikvanê sereke. Ew ê porsipî neyse. Cara yekemîn wî li Anqarayê lîst, dû re li Stenbolê Şener Şen lîst. Wê rê min nivîs rojnamayê de xwe Şener Şen carek din vê lîstika dilîze. Herhalde hundir vê meha pêş me de ew ê eger korona misade bike bê lîstik. Îcar di vê lîstika de jî 16 17 Hezîranê 69 da ew karkeran numayîş gelek mezin kir li Stenbolê. Mevzû li ser vê mijarê ye. Di wir de ew mitbax ya dewlemendekî ye, dewlemend Murat Bayraktar e. Murat Bayraktar eslê xwe ji Kosova ye, li merivê Siyayê ye, dû re hatiye Tirkiyeyê bûye merivê Mîtê û wê demê wê demê ji bo xortên MHP kamp vedikir ew perwerde dikirin. Him fîzîkî him îdeolojîk. Di vê lîstika de va Murat Bayrak. Li ser wî lîstik rûnişkandin daye Vasfı Öngören. Bi rastî gelek lîstikek hêja ye. Yek jî piştî wî bo Picasso va lîstika çar tê lîstin. Lîstikek wisa dinivîse va lîstik çar tê lîstin. Vir ve jî evik mijar li ser Türkan Şoray çawa bû evik di sînemayê de bû yekemîn kê bi destê wî girt, çi awayî bi destê wî girtin, di hemberê vay de Türkan Şoray çi qezenc kir, çi wenda kir. Bi mantiqê şanoya epîkê vay dinivîse. Her çar evkê wî vaye pirtûkên Vasıf Öngören Almanya Defteri Göç, Asya Nasıl Kurtulur, Oyun Nasıl Oynanmalı, Zengin Mutfağı. Belê. Gelek xelat girtine. Mesela faşizmin ve sefaleti, Sezuan'ın iyi insanı, van her du lîstik yê evkêne, yê Bertolt Brecht'in. Vasıf vana wek derhinêr anî şanoy da lîskandı. Û di vir de piştî wî jî Zengin Mutfağı lîst. İsmet Küntay di warê şanoy da ew jî gelek denge. Piştî mirina wî ser navê wî xelat dik çêkirin. Her sal ew xelata tê dayîn. Salekî jî ji Zengin Mutfağı, Boy Zengin Mutfağı Vasıf Öngören ew girt. Niha em derbazî Yılmaz Güney bibin, dura Yılmaz Güney Em ji bîra nekin Asya Asya nasıl kurtulur? Müjde Ar. Asya nasıl kurtulur? Di sinemayê de jî lîst. Du cara du film çêbûn yek Asiyê rola Asiyê Müjde Arê lîst. Yekî da jî rola Asiyê Türkan Şorayê lîst. Belê. Van her du filmana jî gelek xweş çêbûbûn bi rastî. Evek wexta hat sineman da dihat lîstik yani temaşevanên gelek zêde ev van her du filmana jî temaşe kirin. Ji ber wî Vasıf Öngören tenê di sahneyan da nine lê di evkê da jî perda spî da jî tê naskirin. Niha em Yılmaz Mamoste berî ku em derbasî ew ê bibin Yılmaz Güney bibin pirsek hatiye dibêje yanî tedî digotin me nedizanî Vasıf Öngören Kurd e. Û her wiha pirsek heye dibêje gelo Vasıf Öngören bi Kurdî dizanî? Niha Vasıf Öngören bi Kurdî pir hindik fam dikir. Nedizaniya çik zarokiya wî, zarokatiya wî derî Kurdistanê derbas bûye, xortaniya wî derî Kurdistanê derbas bûye û di mektebê dewletê de perwerde bûye. Yani ew eyba wî nine lê eyba me ye ki em wî nas nakin. Yani li Kütahya Tavşanlı'ya ji dayik bûye, li wir çêbûye. Tabii tabii. Piştî ke çûne ew kê salekî şiva Ferit Öngören mesela du salî nîv bûye wexta diçin Tavşanlıyê. Ferit abi daha zêdetir Kurdî dizaniya. Mesela Ferit abi evkê da şeş û nehan da me min û hevalê xwe ser ewka komeleya xwendekarê Qereqoçanê. Me ewikek çêkir, konferansek çêkir. Li wir da Ferît Abê axaftvan bû. Ferît Abê cara yekemîn Kurdistan fena sömürge ye. Ev pirsa cara yekemîn ji devê Ferît Abê derket. Yani statûya Kurdistanê fena sömürge, fena ewikê cara yekemîn Ferît Abê derxist holê. Ji berî va malbata malbatek welatparêz e. Yani ew wan tune lê mixabin Kurdî nedizaniya nezanîna wan jî sedemî ew derî Kurd. Niha min got em derbazî ewikê bibin Yılmaz Güney dûre em vedigerin Vasif Öngören. Mabêna Yılmaz Güney û Vasif Öngören de fena fotokopya jiyana wan. Wek şablon e. Ez ji ber wî em cardin vedigerin wî. Niha em ew bikin wekî din pirs hene ez dersê Na em derbas bibin. Em derbasî Yılmaz Güney bikin. Belê. Belê. Axaftineke pir xweş heye ez pêşî dixwazim wî nîşan bidim. Dûre em ê behsa wê jî bikin. Acı, baskı, yoksulluk, kan ve gözyaşı Kürt halkının kaderi değildir. Biz bu kaderi reddediyoruz. Bu kaderi tanımıyoruz. Biz dört bir yandan işgal edilmiş bir sömürge ülkenin çocukları değil, bağımsız, birleşik, özgür bir Kürt ülkesinin, Kürdistan'ın çocukları olmak istiyoruz. Biz kendi toprağımızda, kendi dilimizle aşk ve özgürlük türküleri söylemek istiyoruz. Biz kendi dünyamızı, kendi toprağımızı kendi ellerimizle yoğurmak ve ona yeniden biçim vermek istiyoruz. Ve biz kendi toprağımızda, kendi bayrağımızın altında özgür ve bağımsız olmak istiyoruz. Yine unutmuyoruz ki Kürt, Türk, Arap ve Acem işçilerinin, köylülerinin, emekçilerinin çıkarı birleşik, güçlü devletlerin oluşmasından yanadır. Ancak böyle bir birlik, gönüllü birliğin koşullarının tam yaratılmasıyla mümkündür. Eğer bu yoksa bu bir hayaldir. Bunun için önümüzde bir tek yol var. Gerek kendi içimizde, gerek kendi dışımızda çok yönlü mücadele. Arkadaşlar, bugün Kürdistan'ın çeşitli kesimlerinde, dağlarda, ovalarda, faşist zindanlarda, sömürgecilerin baskı ve zulümlerine karşı dövüşenlerin, dövüşerek ölenlerin amacı da bu. Biz dövüşerek ölenlerin, bu uğurda şehit düşenlerin anısını kalbimizde ve mücadelemizde yaşatıyoruz, yaşatacağız. Dağlarımız, ovalarımız ve ırmaklarımız bizi bekliyor. Biz bütün ömrümüzü gurbette geçirip gurbet türküleri söylemek istemiyoruz. Biz yiğitlikleriyle destanlar yazmış bir halkız ve önümüzde duran bütün güçlükleri yenecek azme, kararlılığa ve koşullara sahibiz. Türk, Acem ve Arap devrimci demokratları Kürt ulusunun kendi kaderini tayin hakkının en candan savunucuları olarak bu kavganın bir parçasıdırlar ve ortak düşmana karşı savaşmaktadırlar. Ezilen sınıfların sınıf kardeşliği en güçlü silahlarımızdan biridir. Dost ve düşman herkes bilsin ki kazanacağız. Mutlaka kazanacağız. Bir köle olarak yaşamaktansa bir özgürlük savaşçısı olarak ölmek daha iyidir. Yaşasın bağımsız, birleşik, demokratik Kürdistan. Yaşasın Türk, Kürt, Acem ve Arap halklarının kardeşliği ve dayanışması. Ve yaşasın Kürt Enstitüsü. Sağ olun. Belê. Yılmaz Güney navekî qirase ku ev e, bi axaftina xwe bi kurtasî xwe da nasîn, vêga em ê bi hûr û kûr biçin ka Yılmaz Güney kî ye? Mamoste pir ji xwe însanekî bi nav û deng e, tê nasîn li her derê. Bi kurtasî em bêjin Yılmaz Güney yanî jiyana wî çawa derbas bûye? Kerem kir. Yılmaz Güney tabii em ew tê berhemên wî dizanin lê ez wî şexsen jî nas dikim. Hevaltiya min jî pê re bû. Dikarim daha rehet biaxivim. Yılmaz Güney fena gelek hunermendên Kurd ku yan ji nezanîna xwe yan bêîmkaniya xwe li ser zimanê xwe ku berhemên xwe peyda nekirine, çê nekirine, neweşandine, îcar berhemê wan bi tirkî ki çêbûye, Tirk lê xwedî derketine, fena hunermendên Tirk hatine hesibandin. Îcar wisa bûye dinya dereveyê jî ew qebûl kiriye. Lêkolîn çê nekirine, Yilmaz Güney kî ye, Masif kî ye, Ferîd kî ye? Ne hewce, îşte filan pirtûkê da nivîsiye yekî sînema ser sînema yekî nivîsiye divê Yilmaz Güney sanatkarekî, hunermendekî Kurd e, Tirk e û ew Tirkîtiya wî dewam dike. Tarîxçikî, fîlozofkî Alman divê yekî ki tarîx derew nivîsî, ew ê piştî wî wê derewê tim û tim tînin îro, heta îro tînin dibe. Ev derewan berdewam dibe. Vay wisa ye. Yilmaz Güney sala 1937an de li Ewkê yekê Nîsanê nê li Adanayê ji dayik bûye. Diya wî eslê xwe ji Varto ye, ji malbatek kurmanc e. Bavê wî jî ji Sêwregê gundê Desma zilamekî dimilî ye. Dimil e. Bav dimilî ye, dê kurmanc e. Bi xwe jî li coğrafya derî Kurdistanê bûye û piçûkiya wî, zarotiya wî û xortaniya wî li Adanayê derbas bûye. Ew kawî da meriyan pir rehet didî. Rêvaçûna wî, axaftina wî, qabadayetiya wî fena Adana bû. Xwîna wî da ji Sêwrekî hebû. Sêwrekî û Adanatî ji hev û din tiştekî hevkî hem pêxas hem bêrxas. Belê. Tabii lîseyekî diqedîne tê Îstenbolê boy bikeve üniversiteyê ew kê qezenç dike. İktisat Fakültesi ya Îstenbolê qezenç dike. Li ser fakülta aborî da qeyda xwe çêdike, dixwîne. Lê di wê demê de tev ew kê Atif Yılmaz hevdu nas dikin. Atif Yılmaz wê demê dewikê de warê sînemayê de merivekê sereke ye. Û tevî dixwaze bişuxile, ji ber wî jî ew kê Yılmaz Güney berê çîrokan jî dinivîse. Mesela 52 yan de Boynubükükler diye romanekî dinivîse. Ji ber vay ceza jî digire. Yani qelema xwe baş e. Ji ber wî jî ji Ewikê re du senaryoyan dinivîse. Atıf Yılmaz re. Yek Alageyik, yek Bu Vatanın Çocukları. Bele. Zarokê vê welata û Alageyik. Pezkûyî. Îcar van her du fîlmana epey bi nav û deng dibin. Senaryoyê da yani Yılmaz Güney marifeta xwe, qabiliyeta xwe qebûlkirin dide. Di wê çevra sînemayê de. Dura Karacaoğlan'ın Sevdası filmê de jî wê filmê de jî dibe cîgirê derhinêr. Burada jî dest davê derhineriyê, derhineriyê hîn dibe. Û difikire sînema kêfa xwe pê re tê, fakülteyê cî dihêle. Fena vasır. Êdî hêdî hêdî tê nasîn weke krala kirêt, çirkên kral êdî tê nasîn. Lê yani ew çirkin kral laqaba Tirkan lê danîbû. Wî qet nekir. Lê ew jî nebû yani çirkin nebû. Serxwe bû. Yani xortekî serxwe bû. Hewkî pozê xwe girbû. Yani vekî serxwe bû. Bele, bele. Lê di warê sînemayê de xwe dide nasîn bi keda xwe. Yani kesek baş piştavî dewlemendek yan yekî din xwedî siyasetvan tune ye. Bi keda xwe, rika xwe xwe dide nasîn û di sînemayê de cîkî gelek girîng da rûdine. Mesela ew kê da jiyana wî tarîxa sînemayê ke em krîtîk dikin, mêze dikin 104 fîlman da lîstiye. Pirê van fîlmana jî rola sereke girtiye. Yani rola sereke de lîstiye. Lê 104 fîlman da lîstiye. Mesela 24 fîlman da derhinertî kiriye. Bele. Ev tiştekî gelek girîng e. Pênce senaryo nivîsiyane. Ev senaryoyê nivîsîne gişt bûne fîlm. Yani ne nivîsiye û mal da dana naniye. Ev senaryona derhinêran ya ew ê fîlm çêdikin wan girtiye û kirine fîlm. Yani ew bûye realîte di sînemayê de. Şeş senaryoyan da jî alîkarî kiriye. Yani wî bi destê xwe nenivîsiye, tev yekî din wek alîkar ew kiriye. Lê ew ka wî yani em mêze dikin statüya wî di hundir sînemayê de cîkî gelek taybet e, girîng e. Bele. Her girîngtiya wî ew e ku. Fîlmên realîta civakî. Yanî berê fîlmên Tirkî pir çawa bûn? Xortekî neçar û keçek keça dewlemendekî dilê xwe berdidan hev û din. Fîlm li ser wî avayî diçû. Hinek merivê xiraw dixwastin avêna wan xiraw bike, hinek merivê çê derdiketin alîkariya wan dikir. Fîlm bi wî awayî derbas dibûn. Yanî pênce fîlmî tu yekî sêr bikî çawa kî te pênce fîlm sêr kiriye wisa bû. Lê cara yekemîn Ewikê di dinyayê de di sînemayê de ewikek derket holê. Dîtinek nuh derket holê. Fransayê de Trafo, Îtalyayê de jî mêrê Sofia Lorenê ew navê wî çû Vittoria De Sica derketin holê. Vittoria De Sica dizên pisqilêta Bisiklet hırsızları, dizê pisikleta, trafo jî 400 derb, 400 darbe Tirkî, 400 derb van her du fîlmana realîta civakî di sînemayê de xetek nuh anîn holê. Di Tirkiyeyê de jî Yilmaz Güney va xeta bi ewik tev Tuncel Kurtîz senaryoya wî bi xwe lîst, ewik kir, nivîsî lê lîstikvanê van bû jî derhinêre tî jî kir Umut. Fîlma Umutê. Mamoste me fam kir li Tirkiyê li Tirkiyê cara ewil fîlm fîlmeka polîtîf polîtîk tê çêkirin. Bes em car dibêjin li cîhanê jî seyemîn ne Umut? Seyemîn fîlma polîtîk e? Ez nikarim ji bibêjim seyemîn çi ser lêkolîna min tune ye. Lê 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 ez dizanim kî piştî Fransa û Îtalyayê jî Tirkiyeyê de derketiye holê. A mimkün e belkî Victoria de Sica fîlmek din çêkiribû, Trafo ya şagirtên wan fîlmên din çêkiribû mimkün e. Ez nikarim tiştekî Yani em nikarim bêjin sêyemîn e bes em dikarin bêjin li cîhanê jî di warê di warê fîlmên polîtîk de Yilmaz Güney dereng nemaye. Cîkî xwe yî girîng heye, taybet heye. Ew cîyê wî taybet û girîng Yilmaz Güney pêş ve. Di sînemaya Tirkiyeyê de jî di warê xwe de pir pêşwext e, gavekî pêşwext e. Fîlmeka Piştî wî Ağıt derketiye, Arkadaş derket. Gerçi Arkadaş wî dest pê kir ew hakimê li Ewikê Anqarayê hat kuştin. Gotin bi destê wî hatiye kuştin. Ser wê ev fîlma wekî din hat dewamkirin. Lê em dikarin hindik fîlman de xelatên gelek girîng girtin wî. Em wan bibêjin. Mesela Hudutların Kanunu yani zagona hududa, sînora di wir de lîstikvanê mêr yê herî baş. Xelata lîstikvanê mêrî herî baş girt. Li Adana Altın Koza fîlm ew cêda. Dîsan li Adana Altın Kozayê de bi Seyîd Xan ew girt. Fîlma herî baş. Baştirîn. Herî. Fîlma herî baş xelata wî girt. Dîsa li Antalyayê Portak Altın Portakalê de mêrê baştirîn a Baştirîn lîstikvanê mêr. Her lîstikvanê mêr bi Seyîd Xan girt. Di Altın Kozayê de Adanayê de bi Umudê fîlmê xelata zêrîn girt. Baştirîn fîlm. Erê. Dîsa li Adanayê de aliyê senaryoyê de Umudê xelata zêrîn girt. Li. Fîlma herî baş li Antalyayê Bir Çirkin Adam xelata zêrîn girt. Adanayê de Ağıt, Antalyayê de Bir Çirkin me got, Adanayê de Ağıtê de him fîlma herî baş him derhinêrê herî baş. Him jî senaryoya herî baş. Di sê şaxî de xelata zêrîn girt. Li Ewikê Antalyayê de fîlma herî baş Arkadaşê xelata zêrîn girt. Dîsa Endîşey senaryoyê de di warê senaryoyê de fîlma Endîşey xelata zêrîn girt. Baştirîn senaryo. Erê navnetewî de vana li Tirkiyeyê de xelatek li Tirkiyeyê de girtine ev lê di navnetewî de du xelatê wî gelek girîng hene. Yek va resmê wî wêneyê wî we derxist holê. Ew Yol Fîlma Yolê yani rê di vir de sala 1983 de Altın Palmiye li Kanê de Palmiya Zêrîn girt lê Baştirîn fîlm e. Yanî baştirîn weke baştirîn fîlm hate xelatkirin. Erê lê fîlma Du fîlman bi hev re girt. Yek ya Costa Gavras Missing yanî kayıp, wendabûn. Wê fîlmê û Yolê bi hev re parva kirin yeke yekemîntî. Di kanê de özel jûrî, jûriya taybet xelata wî jî dan Duwarê. Dîsa 83. Duwar, fîlma Duwarê Yilmaz Güney tek fîlmek li derve çêkiriye, li Fransayê Duwar çêkir. Ew Duwar jî fîlma wî dawiyê ye û wê fîlmê de jî ew girtiye, xelatek navnetewî girtiye. Mamoste em xelatdayînê nîşan bidin bila temaşevan jî lê sêr bikin. Ya, hay hay. Le, le prix spécial qui est équivalent de la Palme d'Or. Enfin, Vittorio Gassman remet aux deux ex aequo, Costa Gavras et Yilmaz Güney, la Palme d'Or de ce festival de Cannes. En les associant, euh, ces deux cinéastes ont salué le travail de ces deux auteurs en faveur des droits de l'homme. Güney me disait encore ce soir qu'il est Belê. Ev bavî Gavras bû. Costa Gavras ev xortê bavî di xelatê de. Ev işte şîrigê wî bû fîlma Missing wî çêkiribû. Wî zilamî çêkiribû. Mamoste Yilmaz Güney kes ji Cannesê xelat wergirtibû? Xêrcî Cannesê xelatên derevê tune. Nasa. Aha. Cara ewil tevahiya Tirkiye û Bakurê hene, pir xelat hene. Ev xelatana beynelminel nayên nasîn. Mesela ez dibêm ewkik min heye, rêxistinik me heye. Va rêxistina min xelatekî dide wî, lê rêxistina min di nav netewî de natiye qebûlkirin. Belê. Yani xelatê wisa hene. Xelatê wisa hene, lê ew xelatana di nav netewî de meriv nikane bibê xelatên resmî ne, fermî ne. Ne xelatên fermî ne. Yilmaz Güney di jiyana xwe de ciyek nas dike, mekanek nas dike, yek jî ew ke. Hepisxane ye. Gava min ekrana da rolê nişva ji Umûdê ye. Yolê da fîlma Yolê hinek sahneyê wî ew sahneyekî zivistanê berfê da. Mabêna Tariq Akan û Şerîf Sezerê de derbas dibû, ew mekanana gişt li Qerekoçanê hatin çêkirin. Ji ber wê demê ez jî li wir bûm, yanî min jî nasî ya me çêbû tev hev. Beriya wê jî me hev nas kir ji xwe. Niha üç bilinmeyenli eşitsizlikler sistemi. Sistemek bi sê Çîrokayî ye. Çîroke mi? Çîrokayî ye. 1955 ve ser vê çîroka ceza dikin. Belê. Dura Boynu Bükük Öldüler romanekê dinivîse, va romana wî xelat digre. Xelata Orhan Kemal Roman Ödülü dibe. 62 yan da. Em em ji bîra nekin dikeve zindana Newşehîrê. Ez em tê vê derê. Tamam. Niha ew ke Nevşehîrê de dînî min got ya ew kê û Vasif û jiyana Vasif û jiyana Yilmaz Güney wek şablon e. Yani wek fotokopî ye. Em ki vegeriya wê derê behsa wan jî dikin. Hefteyê yekan de ki muxtura hat dayîn ew kê de beriya wî sê mehan sirgûnî Nevşehîrê bû. Sê mehan li Nevşehîrê ma. Du re şêzdehê Martê 72yan de şoreşvanan re alîkarî kiriyê diye derheq wî de dava vebû, 10 sal ceza xwar, lê ket hundir, lê ewikê de 74an de kî af derket, ew jî ew ê hundir de tevî derketin, yanî 10 sal di hundir de nema. Salak ji hepsê derket, fîlma Arkadaş çêkir. Dîsan wê salê payîzê Eylûlê de dibim ka li ewkê fîlma Endişe. Erê. Bi navê Endişe çêkir li Yumurtalıkê de. Di vê Endişeyê de, di ewka fîlmê de ew hakimê Yumurtalıkê hat kuştin. Ser wê hepis bû û mehkema wî de ewik 19 sal ceza dan wî. Belê. Va 19 sal tabii gelek dirêj e, lê wî hundir de hin tev ewika, tev mehkûma gelek pêvendiyên însanî, pêvendiyên fikrî çêkir. Di hepsê de gelek hat hezkirin. Yê diduya di hundir hepsê de ewik çêdikir. Dinivîsî. Mesela fîlma Yolê senaryoya wî ye derhnertî mixabin wî nekariye çekî ew ewikê Şerîf Gören çêkiriye. Şerîf Gören çêkiriye. Şerîf Gören her daîm çûye hepsxanê fikrê wî girtiye gora wî derhnertî kiriye. Yani fîlm dîsa gor mêjoy wî, gor nêrînên wî, gor fikrandina wî, gor ewka di sînemayê de gor ekola wî, mekteba wî hatiye çêkirin yol. Yani resmen bi fermî derhinê Şerîf Gören e tabii. Lê ewikê de dûra pişt demekî şiva kirin. Hepisxanek nîv vekirî. Di wir de jiyana wî daha serbest bû. Yek dihatin diçûn zêde bûn, yek tevî têkiliyê xwe zêde bûn û kariya zêdetir ser hunera xwe bişuxile. Rê çîroka wî ye belkî. Di wir de fîrar dike. Tabî rê de fîrar wisa tune lê rê de pênc kes ji erikê derdikevin boy îznê derdikevin heftekî şima vegerin erikê hepisxanê. Pênc kes Her yek ji bajarekî Kurdistanê, yek ji Entabê ye, yek ji Diyarbekirê, yek ji Urfayê, yek ji Bîngolê ye, yek ji yek jî ne ne Kurd bû, ew ji Tirkiyeyê bû. Ew merivekî piçûk hebû. Çîroka lê ew fîrar kir ser wî. Îca evîkê de sê dava vebûn. Wexta derket der reviya ji hepsê. Dengê min dubare dibe. Dengê te tê mamoste. Xweş e dengê te. Ha, guhê min de dubare dibe. Sê dawayê din serve dibin. Li ser her 20 sal ceza jê re tê xwestin û jê re ew der veger welatê xwe ya ne ji hemwelatiyê derdixînin dibêjin. Lê ew venagere va. Mixabin li Fransayê de nexweş dikeve, kanser dibe û jiyana wî nexweşiya wî pir zû ew dibe, pêş ve diçe. Hey Eylûlê sala 1984 de li Parîsê ji jiyanê dest berdida. Ew ev wexta dimre li paş xwe ez wî nas dikim yanî çawa mêze kir. Nexweşiya xwe de ez pir bawer im kî bi sedan keşka Me ewha jî bikirina, keşka me va jî çêbikirina, keşka me va nekirina, pir keşka wî hene. Lê niha li Parîsê de di Ewikê de Pierre Lachaise meza goristana Pierre Lachaisê de medfûn e, radizê. Di wê Ewikê de Şeref Şeref Kendî û hevalê xwe Doktor Abdurrahman Qasimlo û hevalê xwe û dîsa ji Sêwregê hevalê me yê kevn Ahmet Qarlî gişt li wê goristanê de bûne cînarê hevûdin. Derheq ewkê de jî em dikarin vana bibêjin niha Ew ku ser Vasif Öngören û ser ewikê jiyana wan got ewik e. Yanî wek fotokopî ye, wek şablon e, li hev çûye. Pir enteresan e. Vasif herkî çend mehan ji ewikê mezintir e. Ji Yilmaz Güney mezintir e. Yek 38 da bîye, yek 37 da bîye lê mabêna wan de meh heye. Çend meh heye. Lê ev mehana telafî bûne, Vasif çend mehan beriya Evîkê vefat dike. Beriya Yilmaz Güney vefat dike. Niha jiyana wan de tiştek li hev çûne, her du jî li welatê xwe de ji dayika xwe nebûne. Yekê tawşandî. Sirgûnê de. Yek ji Zarokên sirgûnê ne. Zarokê Yilmaz Güney sirgûn nine lê ew jî sirgûna ew ki aborî ye. Yanê bavê wî ji bo aboriyê çûye Edanê bişixule bi wê bûye. Her du jî li welatê xwe nebûne. Em dikarin bibên her du jî hemnevê hev in. Yanî çend meh mabêna wan de hene. Û zarotiya her duyan jî, xortaniya her duyan jî li ji welatê wan de derbas nebûye. Ji ber wî her du jî aliyê zimanê xwe de kêm in. Aliyê kultura xwe de dû re fêr bûne. Yani bi serî de, di xortaniya xwe de, ewka xwe de zêdetir him Yilmaz Güney him Vasif Öngörü her du jî çep in. Çeptî girîngtir e. Kurdayatî piştî wî dihat. Lê ketin hepsê heşê wan a serê wan, kurdayatî ket pêş çepîtiya wan. Û berhemên xwe li ser çîrok û jiyana kurdayatiyê çêkirin. Yekî bi warê sînemayê, yek jî bi warê şanoyê. Her du jî nivîskar in. Her du jî derhinêr in. Her du jî lîstikvan in. Yani jiyana wan da meslegê wan jî eynî ye. Her du jî çûne unîversîteyê qeyd bûne, her du ya jî unîversîte tek yek sal xwendiye. Her du ya jî her du ya jî unîversîte ji ber hunerê cî hiştine. Yani xwestine bibin hunermend. Yek li warê şanoyê de, yek li arê sînemayê de, her du jî li Îstenbolê jiyana xwe û hunera xwe pêşve xistine. Yani Îstenbol ji bo wan hem ji bo jiyana wan hem ji bo ewka wan gelek yê her duya jî keçik xwe heye. Lê Yilmaz Güney zêdetir lawkê xwe jî heye. Feqet yê Yilmaz Güney keçik xwe jî heye, ewka ya Vasfi Öngören jî keçik xwe heye, Asli Öngören, Asli niha ew jî di şanoyê de gelek bi nav û deng e. Û her du jî di warê xwe de hilmeke nû, hilmeke nû derxistine holê. Rengeke nû. Yekî di warê sînemeyê de, yekî di warê tiyatroyê de, di warê ew şanoyê de ekolek derxistine holê ji Tirkiyeyê de. Her duyan jî gelek xelatê Tirkiye û navnetewî girtine. Mesela min bîr kir wexta ewekî bibêjim Vasif Öngöre ewekê wî lîstikê wî pir vergerandine zimanên biyanî ewekê da û hat sahneyê da yanî şanoyê de hatiye lîstikandin. Niha her du jî ewikê de di 71ê de ketine hepsê. Her du jî di hepsan de mane. Her duyan jî behremên xwe yê herî girîng di hepsê de nivîsîne. Belê. Û yo evik, ağıt, sürü vana di hepsê de hatine nivîsandin, ağıtine yol û sürü. Asiye Nasıl Kurtulur û evik jî va lîstika ça bê lîstikandin. Va her duyana jî evikê di hepsê de nivîsîne. Her du jî. Eynî salê wefat kirine. Eynî salê de wefat kirine. Yilmaz Güney nehey Eylûlê de wefat kiriye. Ewekê çardey Mayisê de Vasif çardey Mayisê de wefat kiriye. Nexweşiya Vasif tune bû, ew ji ber dil Dilê wî disikine, yanî krîza dil derbas dike, dil wefat dike. Her du jî derî welatê xwe wefat dikin. Her du jî li Ewropayê wefat dikin. Yek li Amsterdamê, yek li Parîsê. Her du jî li ewkê bajarên dewletê Çi dibêjin başşehîr? Paytext. Paytextê paytextê dewletekî de her yek jiyana xwe dest dide. Wer enteresan hevhatinên ewik hene di jiyana wan de û her duyan jî hev û din nas dikirin. Yani li ku mamoste? Li Stenbolê. Li ku Li Stenbolê. Li Stenbolê her duyan jî hev û din nas dikir. Hev û din re yanî têkiliyê wan hebû. Wek du hunermend, wek du kurd dihatin ba hev. Yani ew qas ewikî meriv nikare Du jiyanan de ewqas lihevçûnê bibîne. Lê va pir tiştekî balkêşekî van her du hunermendana di jiyana wan de qonaxên her duyan jî yek û yek li hev digire. Pir tiştekî enteresan e. Pir dişibin hev. Gelek gelek dişibin hev. Ez li Ewikê Üniversiteyê de wexta min dixwend min jî bala xwe dabû şanoyê. Yanî Ewikê wisa hebû min dixwest di şanoyê de ez jî Ewik bikim. Heta di şanoya Ulvî Uras de Wê wextê beriya me ew hebûn. Va Metîn Zeyçi Alasya Metîn Akpınar e salekî beriya min bû ketibû wê tiyatroyê. Ew kê da lê ew rewşa aborî musade neda mecbûr e me xwe da aliyê xwendinê hiqûq xwend. Tiyatro ew nekir. Lê Vasif abe tim digot, digot Osman ez ê biçim Ewkê, ew hatina wî Ewropayê ne wek multecî bû. Hat dîsa tiyatro tahsîl kir. Got piştî tahsîla tiyatroyê ez niyeta min ew e tiyatro kurdî ava bikim. O fikreke pir orjînal e. Tabî. Lê mixabin vefat kir, nebû ew. Neçû serî. Tahsîla wî jî nîvî ma, neçû serî. Lê tiştek ji min re gotibû ew e, yanî bi rastî jî pir dixwest. Yanî welatparêzekî dilê wî tim dişewitiya lê di coğrafya xwe de mezin nebû, nav kultura xwe de mezin nebû û Kurdan jî xwedîtî lê nekiribû. Bawer bike Vasif Öngören wexta me nas kir ew jî bi wasita birayê wî Ferit Öngören me nas kir. Vasif abê wexta ku me nas kir em çar pênc kesê Kurd me berê nas kir. Pir kêm kesî nas dikir. Û pirtûkek wî jî heye Asliye Masallar diye. Asli navê keça wî ye. Aslı Masallar. Navê keça wî ye. Pirtûkek wî jî wisa heye. Ez dibêm ka nizanim pirs heye tune? Pirs ez dibêm qey vêga bimîne. Mamoste berî ku em derbasî me Emîn Feyzî beg bikin ez dixwazim vêya bixim bîra te yanî Yilmaz Güney yani her çiqas fîlmên wê wî bi tirkî be jî hem ji hêla mijarê ve hem ji hêla mesela deng be, muzîk be yan jî dîmen ew yanî erdnîgariya Kurdistanê nîşan dida. Mesela bo nimûne bo nimûne mesela di di fîlma Yol de dîmeneke wisa heye yanî di trênê de diçin wexta li ew ê li asîmanê Kurdistan daye nivîsandin. Fîlma orjînal de ev heye lê pir ciyê mixabinî ye ku piştî 35 sala dîsa cardin li Kanê fîlma Yol rê didine nîşandan bes ev ev dîmen ev sehne û her wiha sehneyê din a jî hatiye sansur kirin. Û mesela gelek name şandine ji ji Kanê re gelek name şandine ku ew jî mane heyirî tişkê wisa çawa dibe yanî em li serê şixulî ne tu mesela sehneyeke wisa me, me nedîtiye. Ew ew bi xwe jî mane heyirî ya rastî mixabin. Lê di orjînaliyayê de ev heye. Rast e. Niha ew kesek bi tirkî roman nivîsîne, çîrok nivîsîne, tiyatro nivîsîne, fîlm çêkirine. Di wan giştîkan de tiştekî ewik heye. Şirîgatîk heye. Ew şirîgatî çi ye? Çîrokê wan çîrokê kurdan in. Mesela çîrokên Yaşar Kemal gişt ya li Kurdistanê ya çîrokê kurdan in. Qehremanê wan kurd in. Mutlaqa kurd tê de hene. Eva yanê kurdeyatiya xwe di bi awakî nîşan dane. Di sahneyê de, di perdeyê de, di Fîlma Umut yani Tuncer Kurtîz jî bi xwe jî dibêje dibe fîlma Umut çîroka bavê xwe bi xwe nivîsandiye. Çîroka bavê ye. Erebejî yani bavê mervekî gelek hewke. Zan bûye, feqîr bûye. Ya pir feqîr bûye. Erebek xwe heye, hespa wî jî dimre, erebe jî dimîne. Yani Yılmaz Güney wê evkê çêdike. Lê çîrokê din jî wisa ye. Mesela evk pênc kes ji evkê yolê de derdikeve. Ji wan pênc kesan yek ji Ruha ye, ji Kurdistanê ye. Yek ji Entabê ye, ji Kurdistanê ye. Yek ji Bîngolê ye, ji Kurdistanê ye. Yek ji Ewkê ye, Diyarbekirê ye. Ev jî Kurdistanê ye. Yanî ji wan pênc kesan çar kes Ewikê wan Kurd in, çîrokên wan çîrokê Kurdan in, jiyana Kurdan in. Jiyana Kurda. Ewik wisa ye. Mesela Vasif dibê her kes aqilekî dide Kurdan lê Kurd xilas nabin. Kurd herî diçin bin va diçin, têk ve diçin. Kurdan çi wext kî diwo ez bi aqilê xwe xwe xilas dikim. Dikarin xwe xilas bikin. Wextê ku Kurd xilas dibe, Asiyê ji ber vay nivisî. Mesela navê wî dikariya bike Jale bikirina ew Cansu nan çi ne Asiye ye navê xwe. Asiye di Kurdan de navekî pir zêde tê bikaranîn, navekî wisa ye. Te got Aslı nasıl kurtulur de Vasıf Öngörenî bi xwe jî gotiye Aslı Kurd in ne wisa? Aslı Kurd in. Yani di fikra wî de. Kurd. Kurdayetiya xwe tu caran înkar nekiriye, ew ki nekiriye. Lê di xortaniya xwe de ew jî Yilmaz jî her du jî ji bo çepê Tirkan gelek şixuliyane. Ama dû re kurdayetiya wan hatiye pêşî û bûne Kurd. Yanî Kurd bûn bi mêjûyê xwe îcar bûne Kurd. Mesela ew axaftina ewî kê di kanê de çêkiriye wê axaftinê evên ev ne ya axaftina kanê be îxtîmalek gelek mezin çi li ewkê de çêdike Paris Kürt Enstitüsüyê de çêdike ew axaftina galaya ewkê ye duwarê ye. Yani texmîna min wisa ye çi zemîn ewke Ewk nine, kam nine mekan. Yılmaz Güney sala heftê de tiştekî wisa nedigot. Ama tiştekî wisa 10 salê din şima ji her hucrekî wan bû Kurd. Bi her hucrekê xwe bawerî bi Kurdê hatiye anîn. Va gelek girîng e. Bêlê ewkê. Belê mamoste zaf wextê me nema. Emîn Fevzî Begê. 15 deqe me ma. Em derbasî Emîn Fevzî Begê bikin. Yek ji damezrînerê Kurdistan Tealî Cemiyetiye. Lê em îro naxwazin aliyê yê siyasî em qal bikin. Em aliyê dina jî em nas bikin. Bêtir. Kerem. Em aliyê hunerî û di zanyariyê de çi ewka xwe bûye, keda xwe çi ye, çi daye zanyariya dinyayê. Dinya wî wek zanyarê kîja beşî qebûl dike. Em ser wî dixwazin bisekinin. Emîn Fevzî Beg eslê xwe Kurdê Başûr e ji Silêmaniyê ye. Lê mixabin em nizanin kîjan salê li kîja gundî an beverî an di Silêmaniyê de kîjan mehlê de kîjan sûkê de hatiye dunê derheq wî ewkek me tune. Lê di maqalekî de Hüsrev Xatemî ewke yekî ecem e mamosteyê hiqûqê ye di wir de dibe kî 69 salê emrê wî 69 sal bû divê. Em ji wê ewekê hereket dikin 69 sal şiva diçin ji wê nivîsê tarîxa wê nivîsê şiva diçin 1859 da mümkünekî ji dayika xwe bûye. Di artêşa Osmaniya da serefser e heta qaymeqamtiyê derketiye. Qaymeqamtî bi rütbekî mabeyna bînbaşî û mîralay da albay da ye. Niha wê rütbeyê re diben yarbay. Wextê yarbaytî tune qaymeqamtî yarbay. Yani ew yarbay bûye heta yarbaytiyê mezin bûye, bilind bûye. Bi xwe ew ka sinifa topçu dibin yani şey silahê giran da dişuxule. Ew sinifa topçu ki dibêjin ew sinifa ji bo qurmaytiyê rê ye. Di wê rê de meriv derbas bibe dibe qurmay subay. Lê mixabin nebûye qurmay nekirine qurmay. Ji ber wî jî. Hetanî mîralaytiyê mimkin e bilind bibe û piştî wî jî emeklî bibe. Lê nebiye ew ê. Tabii em dikarin bibêjin Kurdistan Tealî Cemiyetî wexta 17 Aralixê 1918 de hat damezrandin. Ji damezreranên wan yek jî kem ew ke Fewzî Bey e. Emîn Fewzî Bey di ew kê de hem di damezrewan e hem jî di komîta rêvebir a yekemîn de endam e. Yani belliyekî merivekî aktîf e. Yani enerjiya xwe enerjiya xwe di siyasetê de kar aniye û di siyaseta kurdeyatiyê de cîkî qedirbilind da cî girtiye. Em vay dikarin bibêjin. Lê wexta dibe yarbay ji artêşê derdixînin. Artêşa Osmaniya. Çima mamoste? Sebebê wî siyasî ye. Yani kurdeyatiya wî ye. Lê sebebekî bi fermî nîşan dane tiştekî pir mîzahî ye. Va li ser matematîkê jî pirtûk nivîsiye. Yani matematîkî gelek hêja ye wê demê de. Li ser matematîkê pirtûk hêja ye nivîsiye. Wexta ji artêşê derbixîne ew kavî sebebê wî ewha dibe askerlikten çok matematike ve edebiyat ile ilgileniyor. Ji leşkeriyê bêtir bi matematîkê re mijûl e, bi edebiyatê re mijûl e. Edebiyatê re mijûl e. Yani va gerekekî sebebekî pir pir mîzahî ye. Meriv dikare ser vay lîstekek mîzahî jî çê bike. Halbuki wexta ji leşkeriyê derdixînin gelek leşkerekî jîr e, zana ye û bi xwedî qedr û qîmet e. Yanî ew komutanên wî jî qedra wî dizanin lê dewlet wisa qerar daye. Madem tu bi matematîkê û edebiyatê mijûl dibî, fermû here bi wan re mijûl bibe, karê te di nav leşkeriyê de tune dibe. Lê wexta ku emeklî dibe mimkûnekî pir ber xwe ketiye, nexweş dikeve. Ew salên wî ji eskeriyê, ji leşkeriyê dûr derbas dibe, di wan salê wî pir de di nexweşxaneyan de derbas dibe. Li Îstenbolê gelek nexweşxane wî nas dikin. Çi pir nexweşxanan de razaye. Lê dîsan di wî halê xwe yî nexweş de, di wî halê xwe yî nexweş de li ser kurdeyatiyê gav şiva neatiye û gelek hunerên balkêş nivîsiye. Di wê demê de hîn li Ewikê li dinyayê de hevîrdarî yanî em belkî vê pirsa zimanzanê me jî got ez baş nizanim. Hinek kes nizanin yanî çevre bilim ki dibên. Hawîrdornasî. Hawîrdornasî yek belkî vê pirsa nezanin dî ez Tirkiya wî dibê çevre bilimê. Ser wê dişuxile, ser wê pirtûk dinivîse. Hîn dinyayê de va ew va fikra neketiye rojevê. Yani serê hineka kesan de heye lê nebeye malê rêya giştî, raya giştî. Ev ser vay pirtûkekî dinivîse. Mesela ser sirûştî yani ser tabiatê doğa bilimleri dibên Tirkî. Ser pirtûk dinivîse. Ser sporê pirtûk dinivîse. Yekemîn e di Tirkiyeyê de li ser spor û exlaq. Dibe etîk û spor bi hev re nebin nabe. Felsefeya sporê, werzîşê derxistiye. Tabii, felsefeya sporê çêdike. Îca Kîjan pirtûk em bêjin îcmalü NAH. İcmalü NAH. İcmalü NAH va pirtûka wî kî li ser felsefa sporê sikinyaye. Va pirtûka wî gelek xwedî qedr e. Lê em tenê nizanin. Mixabin em Kurd nizanin. Mesela hewayê Nesîmî, Tabaqatul Heva ya Hava Tabaqaları dibin ya Tabaqatul Heva Erebî vayê nivîsiye. Di vir de ser meteorolojî, fîzîkê û kîmyayê gelek teoriyê enteresan tîne. Yanî di zanyariya fennê de pispor e ve matematîk, fen, kîmya, fîzîk, biyolojî, meteorolojî ser vana pispor e. Ser vay pirtûk dinivîse. Tefrîqatun riyaziye. Riyaziye matematîk e. Matematîkê de ferq çi ne? Yani cure cureyê matematîkê di vê pirtûka xwe de û esasê wî, bingehê wî esasî çi ne? Bingehê matematîkê yê esasî çi ne? Cureyê wî çi ne? Cureyê matematîkê çi ne? Ser wî pirtûkê de nîqaşan dike. Pirtûka wî ew kî Encümenê Edebiyatê Kurdî. Encümenê Edîbanê Kurdî, erê. Edîbanê Edebiyatê Edîbanê Kurdî. Vir da Emîn Feyzî Bey li ser Coğrafya. Edebiyata Kurdan da ser navdaran jiyana wan, sanatê wan, ekola wan, li ser Wek wî biyografiya nivîskar û helbestvanên Kurd. Herê hem biyografiye hem jî ew ke Nimûne. fek rexnegîr e. Yani dibên çi eleştirmen. Bi Tirkî dibe. Fek rexnegîr e. Emîn Fewzî Bey di ewkê de şeşê Mayis 1929 de mixabin di Darul Acazê de vefat dike. Yani bi tengasî mezin de, bi zehmetî mezin de, feqîrî gelek kûr de jiyana wî dest ji jiyanê dest dide. Mixabin wê demê Kurd lê xwedî derneketine. Vê demê Kurd xwedî lê derneketine. Vê dema jî em hîn nas nakin. Enteresan e. Yani em jî xwedî lê derneketine. Emîn Feyzî Bey heta niha yek min dîye aliyê Kurdan da yek qedirbilind Aso Zagrosî ser nivîsîye ye. Yek ji min di vê pirtûka xwe de ser Emîn Fewzî Beyê nivîsîye. Wekî din mixabin ez nizanim ke yanî Dêrcê Aso û Zagrosî min ser ew ketine. Hîn jî kes pir bala xwe naxwaze bibîne. Ez dixwazim tiştekê bibim. Bi ew Tirkî hatiye nivîsandin yekî ew yeka kî ye yekî Tirk e. İbnül Emin Mahmud Kemal Bey. Yek. Dostê wî ye, nasê wî ye, wî nas dike, fikrê wî dizanî, pir vê re hurmet jî dike. Ev Îbnul Emîn Mahmûd Beg derheq wî de tiştekî kurt dinivîse, tirkî nivîsiye, ev kurdiya wî bibêjim. Dê hîn sê çar salî bû, Ningê wî ningekî wî temamen şewitî dibe. Ket agir ningekî wî şewitî. Dû re dibe ningê wî çepê cara duduyan ket agir. Şewitî. Xweş dibe netîce dibe xaş dibe kî dibe esmer. Carê jî ningê wî caniya hespê pêlê dike dişkînî. Belakî wisa derbas dike. Yani ningê wî rast ê bajê. Dê û bavê wî û bira wî pê pê hev vefat dikin. Di dinê de yek tenê dimîne, ne birayê xwe dimîne, ne xwişkê wî, ne diya wî, ne bavê wî, sêwî dimîne. Kê dest artiye wî, kê ew derxistiye holê, kê ew şandiye mekteba eskeriyê da xwandiyê bûye esfer, mixabin dest me de vê gava zanînek tune ye. Di bi sed zehmetî zor bela zewiciya, lê zewaca wî neçû serî, ji hev qetiya. Ji hev qetiyan piştî wî jî nezewiciya qet dibe. Ji ber çi hev qetiyan, sebeb çi bû, qusûr hebû tune bû her du aliyan de yan yek alî de ev wî jî em nizanin. Xanima wî kî ye derheqê de tiştekî em nizanin. Lê xanimek xwe hebûye. Zarî jê çênabin. Ji ber wî Emîn Feyzî Bey bê zarî dimîne. Dibê pere qezenç dikir lê perê wî giştî Îraniyan û filan yanî Ermeniyan, matbaaciyê Îranî û filan perê wî ji dest wî girtin. Jê dixwarin. Jê dixwarin çi? Boy pirtûk pirtûk dixwast çap bike. Pir perê wî ew xapandine. Di bi wî away yanî dest xwe da pere jî tune bû. Û ket mecbûren ket Darul Acazeyê bibe. Darul Acaze yanî yek aciz mane, bê fesal, bê fesal mane ew dera li wê dimînin, radizên, navê xwe dixwin. Tabî jiyanek gelek xirab e yanî. Di du sê caran ji wê derket hat mala xwe lê nekariya îdara kara xwe bike car din şiva çû çû ewîkê. Rokî duê hat mala min ji her pirtûka xwe nimûnek ji min re hanî. Yani vê re pênc pirtûk haniye. Pir mitewazî bû dibê. Müeddeb bû yanî pir edeba xwe ew terbiya xwe pir zêde bû pir terbiye xwedî terbiye bû. Dîndar bû dibê lê di fennê de yanî îlmê fennê de tekî wî tune bû dibê pir sereke bû. Belê. Di wê me sohbet wexta dikir ne tenê ser meselekî, ser her tiştî me diaxivt çi wî her tiştî zaniya. Yani pispor li her warî de pispor. Pir alî bû zana bû. Ronekbîr dibên aydin ev e işte. Ronekbîr bû. Duê Ciyana xwe da pir nexweşxane derbas ew ziyaret kir. Yani her pir nexweşxanan de ew bû. Lê şeşê Mayisê 1929 da li Darul Acazeyê da. Mixabin vefat kirdibe. Mamoste dostaniya wan digel Şêx Riza Telebanî jî heye. Em behsa wî jî bikin û wextê me jî derbas kir û daxwaz heye mamoste dibêje bila mamoste anektodên xwe hin anektodên balkêş digel Yilmaz Güney û Vasif Öngören û hevdû nas dikir. Dixwazi yanî temaşevan dixwazin tu hinekî behs bikî. Anekdoda vegozî. Ez tu tişta bibêjim. Vasif abê min lîstikên wî di qoltix de rûnim, salonê de rûnim û sêr bikim nesîbî min nebû. Her şev diçûm ba wî, ez û wî li Ewikê li kulîsê de yanî paş sahnê diman di wir de me mêze dikir. Di wir de mêzekirin tiştekî pir xweş nine. Pişta lîstikvanan tu tim dibînî. Belkî her lîstikê wî min 20 caran sêr kiriye çi şide ewikê de. Îcar hevaltiya me wisa bû piştî kê ewik xilas dibû, lîstik xilas dibû ez û bi hev re em diçûn ewikê. Îstenbolê Beyoğluyê de navê wê derê çi ye? Balık pazarê dibe niha dibin ka. Beyoğluyê de şûna vexwarin û xwarin û ew hene. Em diçin wê derê pere ji wî me hev re dixwar, hev re vedixwar. Lê pere tim ji wî bû. Ez ez ew bûm wê wextê hîn unîversîte de telebe bûm. Min cara yekemîn Ewik îstiridye li wê xwe îcar wî aha bi boçika îstiridyê digirt digot çit hundirê wî derdixist boçika wî dihavit min nedekaniye çê bikim Min digot abê belkî tu ji Diyarbekirê digot çima? Min digot Diyarbekir yan ji ew ki wexta demikê kundiran dibin bên çi Rê digirin xafikê dane fena wan xwe ez nizanim. Çike Diyarbekir. Diyarbekirê me nizam. Anekdotek me wisa bû. Yılmaz Güney min got ya hem mêrxas bû hem pêxas bû. Mêrxas û pêxwas. Yani her du karakter jî li cem hebû. Rojê hevalekî me em naskirin da. Qet bîr nakim feşarek lakantek xwe hebû. Danî ser masê got çawa ne fikrê bipirsî. Min got wele ji ew ka ji çekan ez fam nakim. Ji fam nakim ha. Ecayîba wî çû yanî çawa Kurdek ku ji çekan fam neke û him jî xort be ji çekan fam neke got ez te fêrkirin didim. Lê nesîb nebû nesîb nebû. Ev jî anekdotek heye. Yani wê tehînî çeka bikira lê nebû nesîb. Niha te got Şêx Rizayê Telemanî, Şêx Rizayê Telemanî demekî di Îstenbolê dimîne. Şêx Rizayê Telemanî şêxê Kerkûkê ye, ji malbata Telemanî ye û helwestvanekî gelek bi navûdeng e. Farisî, erebî, kurdî, tirkî giştî bi çar zimanan evkê xwe hene, helwestên xwe hene û her çar zimanan jî rind dizane û gelek baş dizane. Ew dibe kî ser ew wî mêvan dike Sultan Abdulhamîd ban wî dike, wî dike mêvanê xwe dû re ji sirgûnê Heybeliya dawet dike. Yani mêvanê xwe sirgûnî wî dike. Di wê demê de Emîn Feyzî Bey û Şêx Riza Qeremanî dostanîk wan çêdibe. Demekî ewik dibe ez diçim hec. Emîn Feyzî Bey Şêx Riza dibe kuro diçî hec çi dikî divê? Çi îşê te û hec bi hev ketiye dibe? Ew misra kê ev hadê Maksadın halık ise halka niyaza gitme. Emelin aşkı hakiki ise mecaza gitme. Kevel va ısrar dike Şêx Rıza bersîva wî dide. Di Kabe-i dil gibi bir tur-i tecellim vardır. Sendedir menzili maksud, Hicaza gitme. Dê mera hec. Ew xwe neşîb nebûye ewik, neçûye hec. Lê helbestên ewikê jî hene. Emîn Feyzî Bey ne tenê yanî warê fenê de, warê edebiyatê de jî berhemên xwe hene. Mesela şîirekî wî tirkî ez bixwînim. Divê şüphe etmez ki gayret hamiyet bizdedir. Adem'e lazım olan rüşd-ü rüyet bizdedir. Hüsn-i niyet, hüsn-i tînet, ademiyet bizdedir. Her ne semte azmedersek galibiyet bizdedir. Düşmana karşı gelince bir belayı halis, hailiz. Maksadı erbabı cevri istifa hailiz. Hailiz. Vajê haliz. Di vir de halî tê du mana. Yek ew ke ya yek korkunç anlamında yani düşmana karşı gelince bir belayı hailiz. Düşmana karşı korkuncuz. Pir embalane. Ya diyelim de hail engel, tê mana kedê, tê mana evkê, yani pêşî birinê, tê maqsadê erbabê cewrî, wexta ke erbabê van meselan û van ewkana dibin, ev pêşiya me ya cewr dibe manî, dibe engel. Dibe asteng, erê. Dema me xilas be dibe. Dema me va 15 deqe xilas bûye, dîsa jî tişt nabe. Lê Edwin Xan yani gotûbêjek baş bû. Evet, temaşevanên me hinek tiştê me girtin se gelek kêfxweş dibine. Baş e mamoste. Ser dîroka Kurda ne tenê dîroka siyasî, dîroka kulturî, dîroka edebî, dîroka çandî. Eger em nezanibin, em dîroka siyasî nikarin kar bînin. Çik bingehê siyasetê edeb e, çand e, kultur e. Eğer vana tune bin, siyaset çênabe. Eğer siyaset çêbibe, şaş çêdibe, kêm çêdibe, serê xwe nagire. Belê, em gelek spas dikin mamoste. Ez spas dikim. Te dîsa mêjiya me xemiland. Spasdar in. Belê gelî bînerên Çarpel Medyayê em îşev jî hatin dawiya bernama xwe. Me îşev şanogerek û derhênerek û hawîrdornasek me da nasîn. Vasif Öngören, Yılmaz Güney û Emîn Fewzî Beg. Heftiya bêyî ji vê gave danasînayî bikim. Em ê behsa du muzîkjen heta ku muzîknasa bikin. Ziryab û Îbrahîmê. Mûsilî li bendê bin heta heftiya bêyî roja çarşemê bimînin di xêr û xweşiyê de. Êvara we bi xêr.